Ez ê berê xwe bidime cem birêz Fêsel Naso, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamosta Fêsel zê ji diyardeya şewata dexilûdanê cotkarên Rojavayê Kurdistanê dest pê bikim. Par bêhtir ji 50 hezarî hate şewitandin. Îsal jî wiha dest pê kiriye û ji xwe dê pêvenzanê çiqas wê were şewitandin ew di dema pêş de ye. Lê di va her du salê dawî de dema ku berê xwe dine şewitandina dexl û dan jêdere aboriyê jêdere rizqê welatiyên Rojavayê Kurdistanê gelo çi pîlanek li pişt vê heye heta ku wan ku dixwazin çi mebesta wan li ser erdê bi cî bikin li dijî Kurdan heta ku dest bi şewitandina dexl û dan tê kirin yan jî weke ku tê gotin qeda û qeder e. Mamosta Fesal kerem ka. Silav û rêz ji bo te û ji bo çi kesê ku îro li me guhdar dike. Gelek spas. Bi rastî îro tiştê ku çêdibe ne qederek e, dest in li pey li pey vê meseleyê hene dixwazin miletê mirov birçî bikin û bihêlin koçber bibin. Ew îro min taw de ji dizanîna bi deh sal e ji qeyrana Sûrî û ji krîza Sûrî çêbûye heta roja îro aramiyek çênebûye. Ew aramiya hanê dihêlê ku Wek dibêje feletanek asayîşî wana çê bibe ku mirov nikaribe bike li ser. Îro tê xwestin ji çi kesê cotkar wana nikaribe zadê xwe biparêze û bi alîkariya asayîşê îro di wextê ku dibêjin ew nûnerê miletê xwe ne li wê derê de yê îdara zatî wextê ku kesin bikaribin Îtfaiya ku tiştek çêbibe tim amade bin, hinek cih belav bikin li Tirbespiyê, li bajarê Qamişlo, li Amûdê, li Dirbêsiyê, li li Dêrikê ji ber tecrîba çû sala çû par bi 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 deh hezarê donima hate şewitandin, bi sed hezarê donima hate şewitandin. Lazim e pêwîst bû ku vê îsal jî bikarbana îhtiyatê xwe yedekê xwe standibana bikarbin şewitandin gelek kêmtir bibe. Ji ber ev zadê hane ku tê bi du milyon însan, sê milyon însan kes îro pê jiyana xwe derbas dikin. Ji ber vî awayî jî îdare ew di ber de nûnere bi alîkariya kesê cotkar û karker wana kesê gundî ku bikarbin ji va kesê ku dikare ji va kesê ku îro şewitandina zada dikin baweriya min de armanceke wa jê heye wek destpêkê jî min got ku bikarbin vî miletî birçî bikin û bihêlin koçber bibin ew kesê ku gomaye tev îro rexnê rexnê kîloya heke ce ye heke genim e heke wekî dî ye îro li hemberê dolar tiştekî jî nake bes ew kesê cotkar maye îro saleke lêviya wî ye ew tiştê ku bikaribe jiyana xwe pê derbas bike. Baş e mamosta Fêsal te destpêka gotina xwe de te got ku destên derekî dest li pişt vê diyardê hene prosa şewitandina dexlûdanê cotkarên Rojavayê Kurdistanê. Bi nerîna te ew destên li pişt şewitandinê destên navxweyînê nav Rojavayê Kurdistanê yan jî planên pîlanên ji dervê wan e û li ser erdê têne bicîkirin ji dervê Rojavayê Kurdistanê ne hatine dariştin ew pîlan û amadekirin da ku bikaribin weke te gotî ku xelkê Rojavayê Kurdistanê bêhtir derbider bikin. Belê ez dibêjim şanê wa hene ev kesê yê ku dijminaya miletê xwe dike, dijminaya mafê miletê xwe dike. Ew kesên şanê wan e di hundiriyê welatê me de hê jî hene bi gelekî jî hene. Heke cemaetê DAIŞ bin ew kesê alîkar in bare ew kesê wek dibêje me xêrxwaz in ew va tiştê hanê dikin destên mezin jî li pey we hene. Mimkun e tiştek carekî di elektrîkê de kontakekî çêbibe ew şaşîtî wek çêbibe ew mimkun e bes bi va misehetê mezin bê şewitandin ew destên genî û qirêj li pey meselê hene. Wek bêjim dîsa min got pêwist bû ku hemû amade berê wek dibêje jê re amade bane ku bikaribin ev xesareya me kêmtir bêne kirin û asayîş ew kesê paristên wana ku bikaribin destê we destê hev bibe dewriyatê we. Li hemû gunda, li hemû cahda, li hemû kolana ku hebe ku bikaribin dest deynin ser wan bigirin û bihêlin yasayî wek dibêje mafê xwe, mafê miletê me ji wan bistîne, derbasî zindanê Sûriyê Baş e mamosta Faysal, ew tiştên te em bajin pê amaje pê kirin, ne îtfaî hatine amadekirin, ne amadekariya rûbirûbûna agir têne kirin. Sala par em dibêjin îsal heta niha nêzîkî 6000 e bêhtir ji 4000 donim hatiye şewitandin. Lê weke ku şahidhal dibêjin bêhtir xelkê sivîl wî agirî vedindirêne. Eger rewş bi vî awayî berdewam bê, sînaryoyê herî pêşbînîkirî ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê re wekû milet li ser xaka xwe û herwiha weke doz li Rojavayê Kurdistanê çi ye, sînaryo çi ye? Wek destpêka kerem kir te got 6000 baweriya min di wextê ku bi alîkarî navbera îdara zatî û kesê welatî û kesê cotkar wa tune bê, baweriya min de sînarîya ku par çêbûye wê îsal jî çêbibe û belkî bi mesahetê mestir jî. Ew wextê ku nehat pêkirin kêmayiyekî mezin e, ew kesê ku xwe kiriye wek dibêje nûnerê vî miletiyê lazim e îhtiyatatê xwe standibana ku bikariba alîkariyek bi hev re kiribana ku bêhiştin ew şewata hene gelek kêm bibe. Ji ber ev qûtê sê melyon, 4 melyon insan ew em dikarin tev de jî zanin Cezîre wek bi erebî tê gotin Sellet el-Ğiza Sûriye yanî 20 milyon insan hemû bi sedhezarê tonê genim û ce û va tiştê va hemû li parêzgeha bajarê Hesekê wana dihate dikete embarê Sûrî de wisa wana Sûrî wana de. Baş e mamosta Faysal te digot nava gotinê xwe de te got ku eger heye eger roj bi vî awayî berdewam bê bêhtir zevî werine şewitandin. Di vir de pirsa min ji bo çarenivîsa pêşerojê ye. Yanî ew 3 melyon Kurdê ku te behs kir, 2 melyon Kurd ku çandîn jêdere rizqê we ye. Dema ku jêderê mezdera rizqê xwe ji dest bidin, her sal were şewitandin, êdî ew jî nema diçênin. Çima tirsiyek li ser hebûna Kurda heye di vir de? Eger em vê vegirê bidin. Belê ew niha divê ji tê xwestin çi kesê siyasetmedar bê ew di wê re gihandê de kar bike, bikar bin miletê xwe şiyar bikin û dengek bibînin ji bo bikar bin rizqê xwe biparêzin. Wekî dî heta ev nerxê ku hatiye danîn jî ew jî wekî şewitandinekî yanî wextê ku wextê dendikê wî didin, semadê didin bi dolara didin û wextê kîloa dikirin bi perê Sûrî dikirin. Her roje jî hûn dizanin îro perê Sûrî li hemberê dolar dikeve. Berî 10-15 roja bi 1300 400 bû, îro va gihaye dor 1900 û ew nerx wî genimê wî cey wek berê ye îro bi kêmî nîv dolarî tê kirin yanî. Û tev wek me got êno semad tê firotin bi dolar tê firotin ev bi xwe di şewitandineke bi rengekî dî ye yanî. Îro tê xwestin hemû her kes li pêşiya rola xwe wek dibêje mesûliyetê xwe li pêşiya wê temametî bisekine alîkar bin bikaribin em ev miletê gomayî ser axa xwe ser erdê xwe bimîne ji ber ev destê qirêj tê kirin ji ber ev kesê gomayê ne jî gora bin yanî jê koçber bibin her ne Tirkiye her ne Kurdistanê Iraqê koçber bibin her ne Ewropa ji ber ku bajar û gund hemû vale bibin ji va kesê nexêrxwaz re ku bikaribin ew cî û warê wa bibin. Baş e mamosta Faysal dayîn pirsyar. Pîlanên ku li dijî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê hatine bicîkirin, bo nimûne ji navbirina sîstemê xwendinê, nebûna azadiya nerînê, yanî qedexekirina jiyana siyasî, jiyana asayî em karin bêjin, ji destdan ji navbirina jêdere rizq, zîraa. Ev hemû pîlan ku li dijî Rojavayê Kurdistanê hatine bicîkirin ku têne bicîkirin berê me niha ango heta çi radeyekê çi rêjeyekê bi ser ketine di bicîkirina pîlanan de li dijî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Heta roja îro tişt heta roja îro belkî tiştekî wilo li ber çava belkî xuya jî nake bes îro. Em dibêjin rewşa miletê Kurd li Sûriye û parêzgeha Hesekê û va bajarê ku hebûna Kurdan zehftir tê dakil li Efrînê û li Kobanê û filan. Em dibêjin birê Sûriye li wek dibêje sînaryekî nû ye tê kirin. Ji ber îro dewletên mezin do birê xwe de planê nû ji bê danîn ku bikaribin çareseriyekî ji qeyrana Sûrî re bibînin û bibe wek cihê aramiyê. Heta ku nebe Sûriye nebe aramî û çareseriyek jê re neyê dîtin û ev nakokiyê heye ev problemê mezin wê gelek cih hebin. Ji ber vî awayî em dibînin îro bi dehan milyonên kes di dondurê Sûrî de heke Kurd bin, heke Ereb bin, heke Xiristiyan bin, dervayî Sûrî ne ev kesyanê hemû jî xweyî sermiyar bûn, xweyî rol bûn dondurê Sûrî de. Îro ev kesê hanê man dervayî Sûriyê xizmeta wa dewletê dî tê kirin, tê wek tiştekî wa dondurê Sûriyê de nemaye. Ma ev qeyranê ku çêdibin wana em dibêjin belkî zanyariyê me û xwendina me tiştê ku heye em dibêjin tabiya vê sala hanê sala 21 wana de biqilbê sala 21 wa em dibêjin wê çareseriyek bê kirin û aramiyek dondurê Sûrî de bê danîn û wekî dî wê gelek tiştên baş bêne kirin û gelek ji miletê me jî nevîdar in vegerin welatê xwe û axa xwe û gundê xwe. Em dibêjin wê rewşa jiyanî ji hemû miletê Sûrî re jî ez wê baweriyê dema wê xweş bê be demek dirêj jê re divê heta ku wek dibêjê demek divê ku dezgeh wana bikaribin bi rola xwe rabin. Gelek spas ji bo birêz Feysal Naso endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu min re bûyî gelek spas.